Belê temaşevanên hêja meha Remezanê ya pîroz tê. Em derbasî Qamişlo bibin. Çalakvan ji Qamişlo Şemdîn Nebî mêvanê min e. Rewşa bazarê li Rojavayê Kurdistanê em dê bigirin dest. Silav bo te kekê Şemdîn. Kek Şemdîn rewşa aborî Rojavayê Kurdistanê niha çawa ye tu dizanî çend roj man ji bo yî Remezanê? Rewş çawa ye? Silav û rêz kek Cemal ji bo te û hemê temaşevanê Kurdistan 24 silavên germ ji bo şexsê te yê taybet û karmendê 24. Bi rastî kek Cemal tu dizanî rewş girkî a aborî bi taybet zehmet e. Ji xwe dolar dileyîzê leyîstikek ecîb li Rojavayê Kurdistan. Sanê yanî dolar gih demê cenê bi 15 ye gih 16 ye û dadikevê 14 ew ji xwe tadayê ne bêhtir li xelkê ye. Îro nîzam dixwaze ku dolar ji sûkê bikişênê da daxê sibeyî dîsa biha bike. Ev lêstgeha ji sûka merkezî ji Şamê ji xwe tê ne ji ji vir e û rewş aborî girkî jî kême yanî Li gor sala par çawa ye kekê Şemdîn? Li gor sala par mesela dema Remezanê. Niha ya tişt biha ne yanî merov ji ber wê yekê nikarê dakeve sûkê tişkî bikirê yanî bihabûna firaxa mesela bihabûna goşt mesela bihabûna birincê bihabûna şeker mewadê xîzayî bi şeklek am bihabûna êna dihêlê ku xelk di malê xwe de bînê bimênê ne wek par par belkî iqbal bêhtir hebû ser kirîn û firotinê ji îsal îsal Kêmtir e ji par bi gelekî. Yanî îsal heke par 60% bû, îsal belkî kêm jî 40 bê yanî. Tu zanî kekê kekê Şemdîn li gor li gor hin agahdariyên ku min bi xwe jî wergirtî mesela dibêjin li bazarê zêde xelk nîne. Kirîn û firotin kêm e yanî xelk nikarê derkeve jî. Rast e ev yek? Bidebit, bidebit. Ne ez vê dibêjim ku heger par 60% xelk derket ku tişkî bikirê imkaniyat belkî çêtir hebûn. Îsal kêmî 40 ye yanî. Gelkî daketiye ji ber ku biha ye yanî tu nikarî kîloya goşt 170 hezarê Sûrî bikirê yanî. Kîloya goşt li Qamişlo li cihena bi 160 ye li cihena bi 170 ye. Dolar kezalîke, birinc kezalîke. Heyat reqabê merkezî ku bi şeklekî cidî vê meselê bi wek ereba gotî beyanê li îtîbar bibe tune ye û li ser bisekinê û xelkê muhasebe bike. Hesab li cih te beriya du roja tewmînê zêdeyî 100 kîlo goştê xirabûyî di sûka qesaba de li Qamişlo girtine û muxalefe kirine û ew goşt avêtine. Yanî bisewrê negihaya vê merhaleyê ji ber ku xelk imkaniyatê we yî madî tune ne ku bikirin ji ber bihabûnê xiş tê çêdibê, fesad tê çêdibê, hemû tişt di mesela bihabûnê de çêdibê. Kekê Şemdîn tu dizanî mesela li welatan, mesela niha em bêjin Rojavayê Kurdistanê, Li gora rewşa xelkê ger kelûpel gelek biha bin, kontrolek li ser kelûpelan çêdibe. Mesela ji bazarê re dibêje, weke nimûne em bêjin rêvebiriya xwe ser kontrola bazarê dike, dibêje nabe ku hûn wisa bihayan zêde bikin. Ev rewş heye li Rojavayê Kurdistanê ku kontrola bihayan li bazarê bibe. Niha bi şeklî heye lê wekî dît weqah de tune ye. Zanî çilo tune ye kek Cemal? Kerem ke. Tune ye ji ber ku muhasebe nabê. Tu cihê ji ber ku tacirê ku vê bidaetê tênê dibê min bi emla dolar aniye. Ez nikarim kêmî vê sehrê bikim. Dolar bi 15 bû îro daketiye 14 ez danaxim. Min 15 dolar aniye. Îro daketiye 14 danaxê. Û ev yanî cîhatê manî bi mewdû heya reqabê meselen a a girêdayî bi rêvebiriyê ve tiştekî nake ji xelkê re. Naçe ser ser mehelata nasekine. Çima tesîra te nedaliqandiye. Tesîr ev e çima hûn vê serê dikirin. Ka fawatîrê we kirî, fawatîrê we firotî, hûn çawa difiroşin, bi çi rengî tênin ev qas cime tune ye. Yanî cima xwe yê mehelê cumlê serbest e. Çi rengî dixwê? Xwe re ji te re dibêje her ji xwe kira. Yanî te daniye ser sûretê masiya ji te nuqtayekê ser masiya bêjim. Beriya da roja masî bi 25 hezara te dikirî Sûrî îro tu 50 jî nakirî. Ev nûmek piçûçik. Tey baş e beriya 15 roja dolar bi 15 hezara bû. Îro dolar 14400 ye. Yanî gelek erzantir bê ji beriya deh roja. Îro bihatir e. Goşt kezalîk el emr. Bi 120 bû beriya deh roja ana bi 160 ye bi 170 ye. Baş e beriya deh roja dolar bihatir bû. Çima îro erzan nebe? Reqabê tune, teftîş tune. Belê. Kekê Şemdîn niha mesela çi mawa, çi kelûpelê ku herî zêde biha bûne? Hema tu karî bêjî teqrîben madeyê xîzayî pey bi şeklek am ji ber ku nêzîkî meha pîroz e, meha Remezanê ye, tu karî bêjî goşt biha bûye, xidra Belê. Belê, ez spasiya spasiya te dikim kekê Şemdîn Nebî çalakvan ji Qamişlo li gel me bû ji ber ku xeta înternetê jî qut dibe spas ji bo te ku tu ji Qamişlo li gel me bû.